Temaşevanên hêja ji bo bernama xwe yên rengê jiyanê em îro hatine Nisêbînê, Nisêbînê li gundê Girê Mîra mêvanê me yê Xalê Hecî Şikrî bê. Em ê jiyana Xalê Hecî Şikrî û jiyana wî gundê Girê Mîra bo bidin parvekirin. Xalê Hecî Şikrî tu bi xêr hatî programa me. Razî bê rehmet li bavê te. Çawa ne baş înşallah? Elhamdulillah ama hûn baş bin. Hûn jî bi xêr hatin ser çava. Xwedê ji te razî bê mala te ava. Xalê Hecî em dixwazin pêşî te nas bikin bê tu kê dûra me pirsê xwe li ser gund ji te pirs kin înşallah. Ji kerema xwe re dikarî xwe bi me bidê naskirin tu kê? Navê me Şikrî ye, Hecî Şikrî. Belê. 1982 de çûma hecê. Xwedê qebûl ke. Xwedê ji te razî bê rehmet lê bavê te. 1950 de ez hatime dinyayê li Girê Mîra. Û berî hingî jî şeş sala mala me li Sûrî ma. Zemanê xelayê em derbasî Sûrî bûn bavê min şeş sala li wê derê ma û em hatine serxetê di 1947 de. Di 50 de li Girê Mîra çêbûma. Û em li wê derê jiyana xwe berdewam dikin heta niha. Girê Mîra gundekî qedîmî bû. Belê, ji xwe me wê jî pirsin. Dîroka tarîxa Girê Mîra tiştê ku dizanî dikare ji bo temaşevanê me bênê ziman ji kerema xwe re. Ser çava. Belê. Tiştê me his kiriya. Belê. Berê cihê mîreka bû. Heta kurê Mîrinayîf heya nav cebanê me de kêla wî heya. Belê. Tirba wî li wir a. Tarîxa kevn. Sê çar bavê beriya me jî em navê wa heye Mala Îsayê Mehmed di gund de bûn. Suryanî hebûn. Mala Hemkê hebûn. Mala Silwê Hemkê. Pey re Zaxuranî hatin. Wa jî mil kirî dora 1970 de. Hefteyî de milk wê derê kirîn behr gund ê wa ye. Û gund sê behr malê xizînê ne. Ji ber ku Suryanî lê hebûn, ew Suryanî çûna Ewropa wa û ji wê derê rabûn. Hîdî misilman ji ê kem ew jî çûn û Suryanî jî çûn. Ew çêtir şehreza bûn. Xwe kişandine wê derê ku Ewropa xweş e. Çûn. Hê jî xaniyê wan li vir in. Heta yekî berî niha bi çend sala hat xanî ji xwe re çêkir tê vê derê. Çin û tên ji wa de re têne gezmê. Têne cihê xwe dibînin, malê xwe digerihin. Li gundê ji xêne Suryanî ji xwe Kurd û Misliman Êzîdî hebûn eceba? Êzîdî na, vê taliyeyek hat 9 sala ma ew jî çû. Yani Êzîdî nebû, sade Suryanî bû. Belê. A Suryanî zemanekî ji Mislimana bêhtir bû. Belê. Û wextê min dî jî kê qayî hev bû. Êdî piştî ku çûn hin bi hin hev dikişandin neman. Misilman ji wê kevn hemû çûn. Ew ê kem kêm zarûn jî wa mane. Ew jî çûn çûne xweşiyê yanî ne ji ber zilmeke ne ya dewletê ne ya xwe bi xwe ti sıkıntî negiha kesî. Belê ji bo kêfa xwe çûn. Ji bo kêfa xwe çûn. Û Girê Mîra gundekî xweş e. 1994 de jî me kire beledî. Ez bi xwe qatilmîş bûm. Reîsê me zaro bû çû Ewropa hat me kire reîs. Ji me biçûktir jî û ji ber ku dîtibû şehreza bû me got tê bi kêr ê û gund me kire beledî reîsî û gundê me gelkî jingî ve xweş bû. Heta niha jî ew dûzan dimeşê. Berberî jî me jê derxist. Belê ji xwe basa wan tişta jî mekin. Piştre demekê ev yasayeke bajarê mezin ya Büyükşehir derket. Dîse bû statuya mehelê. Yani beledî bû baş bû niha kê baş e. Wextê beledî bû qenc bû. Belê. Wextê beledî bû qenc bû. Hê ser wê gorê dîsa em qenciya wê dibînin yanî. Hingî jî xweş bû gund pêş ket. Niha weke bajêr e. Belkî ji Nisêbînê temîztir e jî. Ber ku Reîsê me bi kêr hat, me jî yardimay kir. Ez xwe jî yardimciyê wî bûm û me gelekî tab dî û me xweş kir. Hemû tişt niha gundê me weke bajêr elhemdulillah. Belê. Xeleh jî li gunda wek em zanin tarîxê kevin de gelekî berberî hebû. Yanî berberiya gundê we înşallah xilas bûye. Xilas bûye înşallah. A hebû. Hebû lê tiştê me kir û me pev nekirin. Belê ew jî tişkî baş e. A me hevdi neyêşa. Pevçûn bû, kevir ew dara wa bû, ti kuştin ewna elhemdullah çê nebû. Xweşik derbas bû. Erê bê talîdî hê bêtir aqil hate serê me, me gelekî xweş kir. Ji wextê bû beledî vir de kesî dilê hev nehişt û çeqamik tiştik lev neket. Tebayîke xweşik me kir. Muxtarê xwe jî em tebayî dirakin tam hesabê milet hemikiya. Va gundê dî jî ji ma orinek girtin. Ew jî wilo dikin. Kertwên, Tilminar, Tilaqûb wa jî kê wilo gorî steka milet ji xwe re muxtara dirakin. Belê. Xalê Hecî li vê herêma me bölgeya me gelek qeçaxî ye ji bo ku nêzîkê sınırê Sûrî ne. Gelo însanê girê mî re we qaçaxîtî we dikir an we nedikir? Me qaçaxî nedikir. Qaçaxiya hidûd ji dora Midyadê, Licê, Diyarbekirê dihatin û gundê me bi xwe qaçaxî nedikir. Payra ev der xweş bû, para çêbû di 62 de av hate vê derê me birin çandin, pembû çandin. Belê ji xwe zî pirsim mesela bê we çi çandin wan kir hey te behs kiriye ji kerema xwe dewam kir mesela debara girê mîra çi ye mesela we çi çand zadê we heywanê we çi bûn dikarê wan kê jî behs kir ji bo temaşevan. Heywanê me pez bû dewar bû mih û bizin bûn û me zad diça Kijan zad bû dikarê navê jî bêje. Genim û cem diça û nîsk. Ku av hat Me pembû çandin, birinc çandin. Sê sala birinc gelkî meşhûr bû birincê cihê me. Payra av hew têrê kir, pembû çandin. Ev 20 salekî pembû jî terikan, av nema, av hemû bela kirin. Birine Mêrdînê û birine Qiziltepa û Nisêbîn xilbe bû. Niha av têra me nemaya. Îro hûn çi diçênin? Belê, ji dana pembû de çi diçênin? Îro genim diçênin û nîska diçênin. Belê. Û havîna jî werz me diçandin. Ew jî quraxlik hat hew çêbû. Îsal rehm hat baş bû werzî îsala qenc bû. Erdê îsal jî maşallah bereket hebû. Xwedê ê bereket hebû lê na. Ne wek qas. Ji avê xira bû. Gelkî ji quraxlikê zêdetir hate serê ma. Belê. Ha yanî niha dolma nîskê me 100 kîlo navêt. Genima 200 kîlo 150 avêt ê erdê avî. Wê bejî xeynê qurû bi kevir tiştik jê nehat. Belê. Ha. Xelacê wexta hûn zarok bûn lîstikê gon gund lîstin têne bîra wan sew çi lîstin karê navê bêje deqe temaşevan jî ew rojiya bê de bîra reke bis navê lîstikê we çi bû? Lîstik em şev tûş tê lîstin bûne du partî. Û li gund jî biro me digot çirê gol. Erê. Em wêna dileyîstin. Dîsa em bûne grûb, du grûb. Belê. Me ew leyîstik dikirin û xweşik derbas bû. Başka çi lîskê we bû? Mesela zaroktî we gelek tişt kirine muheqeq. Yani lîskê we gelek bûn. Ew bûn, ew bûn, dawet çêdibûn. Erê. Zehf dawet çêdibûn. Em ê ser daweta wan hekê jî. Piştî lîstike de mesela şevê we çawa derbas mesela çaxê te de ji berê ve ceyran hebû an tune bû? Na ceyran nebû. Ceyran 1980 de hate gund. Heştê. Berî neke we çawa dikirin? Mesela şevê we çawa derbas bûn? Reş bûn, lampa bûn, fanos bûn. Çîrok mîrok ji wer digotin? Çîrok digotin ha. Erê erê me çîrok zehf. Çend çîrokê ku navê hatê bîra te? Em xwe elimî bûn. Navê hatê ne bîra te? Navê hatê ji mer bêjî? Navê çîrok ne. Belkî temaşevan ew ji were bîra neke. Çîroka eşko zehf bû. Çîrok zehf me digotin. Gelek bû. Belê. Erê melwat sa çîrokvan kî ma bû cîranê me elimî bûne hemika. Belê. Ê zaman çû ji wextê televîzyon û radyo derketin ew çû. Ji bîra wê kî çû? Erê ji bîra me çû. Bîra kî çû. Em werine ser rojê taybet weke daweta. Mesela daweta de tena we bûkek dixwest ew çawa dewam bikin yanî we çû dixwest roja hinê roja dawetê Örf adet çi bûn mesela têne bîra te? A têne bîra me dawet kir. Îro jî dewam dikin. Heft roja me dawet kir pişe bû biro. Erê. Dahol û zirne bû, kemançe bû. Erê. Dawetê me zehf xweş bû. Wextê ev tişt derketin nema şev û rok e, du şev in. Belê. Ew dawetê berê gelkî xweş bû. Mesela adet têne bîra te mesela tena bûk dixwestin adet ya tena roja dawetê tiştin bûkê vedikirin ew tiştin têne bîra me. Têne bîra me. Ji kerema xwe re hîna bêje ji me re. Bûk xelat dikirin. Erê. Çil de desmal danîn, pere didanîn, zêr bûka vedikirin. Û di sasê dixistin, dahol û zirne digotin, kemançe digotin, heftîkê lê dixistin. Ew dawetê berê gelkî xweş bû. Ewil nava gund dikirin ji xwe? A nava gund de me dikir. Ber mala zavê. Erê, mala zavê heştekê hin lê didan. Erê. Û milet ji gunda hawîrdor dihat. Êdî xwarin çê dikirin rokê. Her kes dihate ser xwarinê. Roja mewlûdê weke Ha, roja mewlûdê weke mewlûda niha û xwarin didan. Ga me diguran berê ga. Ga hebû. Xela jî yani tişkî navê nexwe jî bê tişkî rastiyê heye qelen hebûn. Qelen qelen distandin. Hebû ne Erê hebû. Îro înşallah xilas bûne tiştê Na na tiştî wilo nemaye. Vê ci zêra dixwazin. Erê. Tiştê mezin dixwazin. Ew qelen hindik bû. Erê. Yanî ne tiştî xilbe jî bû. Belê. Niha bêhtir milet talan dikin. Ew adetên jê niha xweşiktir bûn. Belê. Ha. Belê Xelê Hecî wekî dî jî bêjin weke sersalê kurmancî kurdî weke çarşemba reş tişt têne têne bîra. Ha, têne Mesela bîra. wa roja navê dikare ji me re bêje mesela çi hebû? Sersalê me qirdik çêdikir. Ha mesela tişkî baş e. Me qirdik çêdikir û em Qirdik we çawa dikir we ew reş dikir. Riha wî me çêdikir, riha spî. Belê. Û yek jî me digot bûka. Me diadila cilê pîreka lê dikirin. Erê. Û mala digerihan. Mala digeran. Çi dane wan? Savar didan, genim didan, me dibire dikanê difirot. Piskewît hebûn û şekir hebû, tişkî dî nebûn. Loqûm tiştê wilo hebûn. Loqûm hebû û piskewît bû. Belê. Û şekir hebû, hinekî sorî qulêrî bû, qulêr bû. Weke qurskê biçûçik bû. Ê navî şekirkê qulqulî bi tişkilo digotin. Şekirê qulqulî, a, şekirê qulikî sor. Erê. Ha wilo bû. Belê Xelî Hecî, Eydê me jî du eydê me hebûn yani yek ya eyda Remezanê ya qurbanê. Mesela ew çi edet hebûn? Mesela roja berî eydê du roj roja we çi dikir? Roja eydê we çi dikir? Rojê dî we çi dikirin? Me haziriya eydê dikir. Mesela çi? Şekir peyde dikirin, xwarin peyde dikirin. Hûn li eyda digeran. Mal bi mal em digeran tûrik hebûn şekir dikirine tûrikê me de. Sew şekrê sorî qulêrîka bû, dendikê şor çêdikir, mewîj didan. Ev tiştê niha eser ji vana nebûn gî. Belê. Ew weke berî eydê jî sê çar roja weke bêjin roja cila hebû, roja sewika tiştine wilo hebûn. Ew li cem we jî hebûn? Erê di heftiyê de kara eydê dikirin. Belê. Berî bi du roja cil dişiştin. Roja berî eydê jî lazim e her kesî sewik çêkiribana. Belê. Goşt nebû, şorba şîr bû. Adeta goşt nebû. Ev goşt û birinc dûv re derket? A dûv re derket. Sade ji gunda axayê gund tenê çêdikir. Malekê çêdikir. Êdî jî çûn mêvandariya wî, eyda wî. Êdî jî çûne wê dê eyda Mihemed çûne mala muxtar bû ya axayê gund bû. Belê. Me dixwar û hew. Ceyran nebû, goştê pez hebû jî kê adet nebû. Ne adet bû ew Ne adet bû rast e. Peki Xalê Hecî bêjin weke rojê çarşembê reş ya de ziyareta gundê we hebû gelo min gundî bi tevayî min rojkê bihar ya de rojkê me ziyaretê. Em derketin ser me re li neqeba me û çiyê de. Erê. Hicrike hebû digot darûbend. Çûne darûbendê îro jî îro jî heye lê milet nema çê ziyareta. Baş war çû çûne ber. Erê. Çûne ber wê ziyaretê. Xwarin marin çê dikirin wexta? Ha xwarin çê dikirin. Wilo gundî bi giştî çûn yani bi tevahî çûn an wilo êgo êgo rehesiz Grûb grûb. He grûb grûb çûn. Wê nexweş çûn dims çê dikirin. Dims dikeland û nanê şilikî. Erê. Nanê şilikî çê dikirin bi sêlê û dims berdane ser. Xwarina hingî ew bû. Belê yani weke xwarina ziyaretê bû ew nakê. Erê rê ziyaret ber ziyaretê dixwarin. Belê wekî dî Xelî Hecî çanda yani ew kultura gundê we de mesela wexta nav daweta de lîstik dilîstin çi lîstik bûn navê tê bîra te? Yani we çi navê lîstikê we çi ne mesela? Reqs bû ketine milê hev de. Erê. Avê reqsa Tirkanî cem me nebû. Konyalî ew na nebû sade hemû diketine milê hev de normal weke niha got direqisin. Ya milanî. Hemû reqs hebû ya milanî bû. Erê. Ev lîstikê ku niha modern çêbûne Na û na nebûn eser ji wan nebûn. Belê Xelî Hecî li gora jiyana te îro emrê te çi qas e? Em wê pirsin. Me 76 de. Maşallah xwe te emrekê xweştir û baştir nasîbê te bike. Li gora te jiyana te kevin ya îro kujan xweş e? Xwedî îro heyat zehf e xweş bûye lê zewqa hingî çêtir me his dikir. Belê. Hingî zewqlî bû. Belê. Nan xweş bû, mêvandarî xweş bû. Milet hijev dikir, niha kes hijev nakê. Yani Saygî, sewgî nemaya. Hem marîfeta berê ya îro? A ya hingî xweş bû can. Niha tiştek nemaya. Belê. Gelekî ferq ketiyê de. Belê Xelî Hecî weke dawî Dereng li hember Qemerê tu bixwazê çi bêje ji ciwana re, ji gundiyê xwe re, ji Xwedî însanê ku adetê berê qenc bûn. Erê. Bi werna adetê berê ev fehşiyet, mehşiyet û tazîbûn nebê gelkî qenc e. Ew adetê berê gelkî qenc bû. Marîfet hebû, saygî hebû, sewgî hebû, însanetî hebû. Belê. Xelkê hijef dikir. Niha ew tişt nemaya. Yani mucerred bijî û bê xwezî ba rojê berê. Xwezî ber bê Elman û Sûrî. Me digot ma Elman û Sûrî çi ye? Erê. Got got jin û pîrek herine li quntê her keskî perê xwe dê. Got pênceh însan jî çûbana yekî xwarina wan dida. Ma ka wilo ew saygî nemaya. Ew marîfet nemaya. Bê dijî eynî wilo bûye ew marîfet nemaya. Belê. Tiştî ji wayê berê nema hin bin hemû xerîb bûn çûn. Belê. Xalê Hecî mala te veş bû ku tu beşdarî bername me bû. Em hêvîdar in temaşevanê me gundî jî got temaşe kirin yê ser gundê xwe, ser çanda xwe yê tiştê nû elimin. Bi saya te tev tiştê me re gotin em kêfxweş bûn Xwedê ji te razî bê. Ser çavê me alem sala. Xwedê ji te razî bê. Temaşevanê hêja. Tev de sparê Xwedê bin Xwedê xweşî û rehetiyê bidê me tev de dinyayê tev de. Av har bû mer bû xirabî ji nav me û ji nav temamê dinyayê em hêvî dikin ku rabî înşellah. Amîn amîn înşellah. Temaşevanê hêja em hatin dawiya bernama xwe. Wek ku hûn zanin di rengê jiyanê de em mirovê xwe bi dine naskirin û ew mirovê ku lê devera ku lê jiyane weke gund bê weke bajar bê çi bê dîrok û çand û hunera wê derdora xwe jî me dine naskirin bi saya wênekê nifşê nû û di navbera nifşê nû ê kevn de weke pireke me ava dikin. Ev armanca bernama me ya sereke ye. Heta bernameyekê dimînin di xêrê xweşiyê de bi xatirê we. Oxir bê xwe li ji te razî be.